Li ser xwepîşandanên Rojhelatê Kurdistanê û Êranê dawîn rewş bêhtir radiwestin. Li gel birêz Selîm Zencîrî berpirsê Navenda Hilbijartinan ya Partiya Demokrata Kurdistana Êranê gotûbêj dikin. Birêz Selîm dema te baş be spas ji bo amadebûna te. Dawîn rewş li Rojhelatê Kurdistanê û Êranê çi ye gelo? Birêz Selîm nizanim eger tu dengî min dikî pirsa xwe dubare bikim. Rewşa dawiyê li Rojhelatê Kurdistanê û bajarên Êranî xwepîşandan çawa birêve diçin, rewş çi ye? Tamam. Deng niha tê. Belê. Belê birêz Selîm careke din pirsa xwe dubare dikim. Niha rewş li Rojhelatê Kurdistanê û li Êranê çi ye? Çawa xwepîşandan li dijî rejîma Êranê birêve diçin? Belê. Silav rêz bo te û bo hemû bîner û guhdarên hêjaya Ask TV. Ez kêfxweş im ku îro li xizmet we de me. Di serî de ez dixwazim Silav bişînim bo canê pak e hemû şehîdên rêya rizgariya Kurd û Kurdistanê bi taybetî şehîdên vê dawiyê ye li ser ku di serhildana Jînayê de jiyana xwe ji dest dane. Helwiha hêviya silametî û tenduristiyê xwe hemû birîndaran dixwazim. Belê kekê min her wekî hûn bi xwe jî dizanin û her kes jî dizane serê du heftiyan e ku serhildanek li jêr navê serhildana Jînayê dest pê kiriye li Rojhilatê Kurdistanê. û her wiha li hemû li seranserî Îranê de li dijî ew zulm û zoriya ku rejîma Komara Îslamî serê 44 salan e li dijî gelên Îranê û bi taybetî jî gelê Kurd dimeşîne û kuştina bêrehmane û howaneya keça Kurd bû bi sedema wê ku Kurdistan û bi taybetî tevgera siyasî ya Kurd çend rojan berî niha yanî 28 ê meha Xermanan mangirtineke giştî rabigehîne û piştî ew mangirtina ku Kurdistanê ragehand û bi xweşî we yekdeng û bi yekîtiyeke gelek baş û bêmînak we bersiva tevgera siyasî dan, me dît ku li nuqte yan deverên din yên Îranê de jî bo piştewanîkirin û herwiha ewa ku me dît vijdana hemû mirovahiyê û ya gelên din yên Îranê jî hejiya bi kuştina wê keça Kurd. Me dît bi xweşî we li hemû deverên din yên Îranê bi taybetî ew cihên ku neteweyên dîke tê de dijîn weke gelê Azerî ya heman Tirkên Azerî yan Ereb û Belûç heta vê gavê jî berdewam e belê. Yanî ji bilî Kurdan netewên dî yên ku gelên dî yên Îranê ew jî di di xwepîşandan di serhildanê de beşdar in. Belê belê heta ewa ku niha em dibînin ewa bo yekimcar e bi vî awayî em dikarim bêjim li dîroka 40 salên derbasbûyî de tiştekî bêwêne û kêmwêne ye ku hemû gelên Îranê bi hev re li dijî wê sîstemê rabin û dirûşmên wan dirûşmên radîkal in li dijî tewaviyeta Komara Îslamî yan wê nezama ku niha li Îranê de hakim e û bi hev re hemû li dijî dîktatoriyeta wê nizamê ew ku dibêjin ne bo dîktator bicehime here der ji warê me yanî bi giştî hemû neteweyên ku îro rojê çi weke Turk, çi weke Kurd, çi weke Belûç, Ereb û heta Fars jî em dikarin bêjin niha wê gavê li sehnê de ne û gelek bajarên ku em dikarin bêjin serbajar yan paytextên îdeolojîkî ye Komara Îslamî ne weke Meşhed û Qum û ew ne ew ne jî rabûne ku cihên hûn bi xwe dizanin cihên olî û perwerdekarê vê rejîmî ne û ji rêya li van du bajaran de bi taybetî em dibînin şorişa bi qewlê xwe îslamî hinardeyê derveyê welat kirine û her wiha Tehran jî ku em dibînin bajarên herî mezin û weke Tewrêz yan weke Kerec, Qum, Meşhed, Kurd bajarên Kurdistanê bi piranî heta vê gavê li ser xet in. Ez bawer im hêşta jî dê bimeşe. Renge bo bo mideheke kurt bikare serkût yan tepeser bike. Lê ew serhildana vê carê tewawiyeta rejîmê û bi nîşange girtiye û dixwazin ew rejîmê biguherin. Yanî ya îro rojê ku xala hewbeşa navbera hemû netewe û hemû tevgera siyasî ye guhertina vê rejîmê ye. Belê. Baş e birêz Selîm, te amaje bi tiştekî gelekî girîng kir. Te got gelek bajarên girîng wekû Qum, Meşhed, Tehran xwepîşandan yan jî serhildan. berdewam dikin. Ew yek çawa bandor, çawa tesîr, bandor û rol li rejîma Îranê kiriye? Bêguman jî her ewa ku ew yekîtiya ku îro rojê li navbera netewan û bi giştî hemû xelkê Îranê de pêk hatiye, tesîreke mezin li ruhiye û morala xwe de rejîmê kiriye. Lewma jî bona wê ku bikare bi ser van xwenîşander yan vê serhildanê de zal bibe û bikare wekî carên berê serkut bike, dest biriye bo hemû alawekê bona tepeserkirina xelkê. Feqet bona wê ku biselimîne ku jînaya Kurd, ew keça Kurd ya bêguneh nekuştine, heta niha serveyê 160 kes gor amarên yan navendên mafê mirov rejîma Komara Îslamî li du hefteyên derbasbûyî de kuştine. Cuda ji wan bi serveyê 1000 kesa jî birîndar kirine ku ji tirsan de nawêrin biçin seredana xestexane yan nexweşxaneyên dewletî bikin û li malan de tedawiya xwe dikin û her wiha bi hezaran kes jî hatine girtin. Niha em dibînin bi şevan, bi rojan berdewam ew xwepêşandan hene. Lewma ji Komara Îslamî tirs û wehşetekî zêde jê peyda bûye û sîgnalên vê hindê yan nîşane û elamên vê hindê jê peyda bûne ku ew yekîtiya ku mêj deme toyê netifaqî li navbera wan de çandibû Komara Îslamî serê 40 salan e berdewam Kurdistan herasî ya ewa ku jê re dibêjin fobiya Kurd teswîr yan rûçikek yan dîmenekî gelek kirêt û neşirîn hewl dabû ji Kurdan nîşan bide ku Kurd mirovên xirab in, sera dibirin, nizamê çi ne, Kurdistan ne ewle ye yan bajarên dîke yan cihên neteweyên din. Ew siyaseteke dikarim bêjim ya rejîmê bû bi awayeke sîstematîk hewl dida ku toyê netifaqî û dubendiyê li navbera netewan û gelên Îranê de çêbike yan biçîne bo yê ku ew yekîtiya ku niha îro rojê çêbûye pêk neyê. Lê bi xweşî ve hişyariya siyasî a xelkê Îranê û gelên Îranê gihîştiye astekê ku êdî çi mustenad, çi dokumentên sexte yên ku Komara Îslamî nîşan dide, ew belgeyên ku bo bona propagendeyê hewl dide ku neteweyan ji hev dûr bixe, bi taybetî Kurdistan ku berdewam qela berxwedanê bûye û her wiha xebat û têkoşîna ku li Kurdistanê de zêdetir bûye li hemû deverên din niha jî bûye bi alahilgirê vê vê serhildanê û ji rêya Kurdistanê ve derbasî deverên dîke bûye, dixwaze vê yekîtiya wan têk bide. Lê bi xweşî em dikarin bêjin ew nuqte etseke gelekî girîng e li dîroka xebat û têkoşîna gelên Îranê li dijî wê rejîmê de ku niha bi awayeke yekgirtî li dijî wê rejîmê li xebat û têkoşînê de ne. Baş e. Birêz Selîm te got heta niha 160 kes şehîd ketine û bi hezaran birîndar in, her wiha bi hezaran hatine binçavkirin. Hêzên ewlekariya rejîma Îranê, hêzên ewlehiya rejîma Îranê çawa teamulê, çawa serederiyê bi xwepêşanderan re dikin? Teamul yan serederiya hêzên rejîmê dikarim bêjim teamulekî gelekî hovane ye. Ez miro dikare bêje nek hemû hêzên ji ber ku hêzên ku li Îranê de hene ew jî hatine parvekirin her yek ji wan erkek jê hatiye lê li kuliyeta xwe de her yek ji wan hêzane bi parastina wê nizamê muqeyyed in ya pabend in û bo wan parastina wê nizamê hêla sor e. Lewma bi hemû alawekî ji her rêyeke mumkin ve hewl didin bona wê ku vê nizamê li ser pê xwe, li ser lingê xwe bidin sekinandinê û nehêlin bikeve. Lewma em dibînin tenê li ser vê ku biskeke yan du du talên biska keçeke Kurd diyar bûne ji du hefteyên derbasbûyî û heta niha bi sedan kes kuştine. Tenê li îna derbasbûyî de li nimêja înê ya xutbeyê de servey 60 kesan li Belûçistanê li Zahidanê kuştine ku tiştekî tiştekî bê mînak bûye. Ew jî bi helîkoptêran. Yanî tirs jê peyda bûye lewma jî destûr li asta herî bilind de hatiye dan ku bi hemû awayekê berbirûyê van bi qewlê van xwenîşander ya ewê ku hewl didin Îranê niha vê propagandeyê dikin dibêjin ewe destê biyaniyan û welatên dîke yên dijminê yan neyarên Îranê tê de û hewl didin Îranê perçe perçe bikin lewma dibe hûn berbirûyê van bin. Mixabin gelek hêz jî hene ku girêdayî van in û 40 sal e renge ratiba wan her tiştê wan girêdayî rejîmê bibe. Lê ewe miro dikare bêje rîziş yan bi awekê hilverîn ketiye navê van hêzan de jî. Gelek kes hene ku çekê xwe deynane amade nînin li hemberî miletê xwe de şer bikin ya reviyane ya xwe wê gavê veşartine. Ew tişte hêdî hêdî eger vehe biçe pêş ez bawer im ew hilverîn dê zêdetir jî bikeve nav hêzên xwe di rejîmê de jî. Baş. Dawîn pirsyar birêz Selîm, hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistana Êranê çawa piştevaniya van xwepîşandanan dikin, banga we ji bo sê parçeyên din yên Kurdistanê ji bo revenda Kurdî çi ye? Birêz Selîm. Belê. Dawîn pirs gihişte te yan ez dubare bikim? Nexê eger dubare bikî min fam nekir. Hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistana Êranê çawa piştevaniya vê serhildanê dikin û banga we ji bo sê parçeyên din yên Kurdistanê ji bo revenda Kurdî çi ye? Belê her li roja yekim a piştî ku me nûçeya Kuştina vê keça Kurd bi vî awayî me bihîst, me piştevaniya xwe ji vê hereketê yan vê serhildanê nîşan da û bi hevdengî û hevkariya li gel Navenda Hevkariya Hizbên Kurdistana Îranê ku pêk tê ji sê hizban û em dikarin bêjin nûneratiya vê gavê Rojhilatê Kurdistanê dikin sê partiyê resen ê vî parçeyê Kurdistanê ne û piraniya xelkê Kurdistanê jî piştevaniyê ji vê ji wan partiyan dikin, bi taybetî jî Hizba Demokrat ku dîrokeke dûr û dirêj di xebat û têkoşînê de heye. Berdewam em li ser hêl bûne, me daxwaz ji gelê xwe kiriye yek li vi du hefteyên derbasbûyî de du car me daxwaza grevgirtina giştî kiriye ku her du car jî em dikarin bêjin bi awayekî herî baş bersiva me hatiye dan, em dikarin bêjin 90% Ew daxwaziya me, ew gireva ku li Kurdistanê de me daxwaz kirî û bi awayeke medenî û aştîxwazane bi serkeftaniya bi rê ve çûye. Lewma em li ser hêl bûne, berdewam li rê rêxistinên xwe li gel xelkê xwe li pêwendî û teamulê de bûne û me daxwaz ji wan kiriye li her rêyên aştîxwazane yên mumkin ve dijberiya xwe li gel vê nizamê nîşan bidin ku heya niha jî bi xweşî we Kurdistan li ser lingan e û em dikarin bêjin qada herî girîng û muhim ya xebat û têkoşîn û ya wê serhildanê li dijî rejîma Komara Îslamî ya Îranê ye. Û niha ji şûnda em her li ser xet dê bin li rêya rêxistinên xwe li gel li gel gelê xwe em ê hewl bidin vê serhildanê xurttir bikin û ya girîngtir ji wê jî em ê hewla yekîtiyeke berfirehtir li gel hêz û aliyên dike yên Îranî bidin bo yê ku bibin bi alternatîvekê baş û bihêz bo Komara Îslamî ya Îranê. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazim Birêz Selîm Zencîrî, Berpirsê Navenda Hilbijartinan ya Partiya Demokrata Kurdistana Îranê gelek spas li ser beşdarbûna te.